Ji bo gelê me, ji bo gelê Kurdistan hêviyekî pir mezin e. Yê duyemîn belê me dixwest li Başûrê Kurdistanê hemî hizbên, hemî hizbên siyasî ra ev heyeta me, ev şandeya me dîdarî li dar bixe. Lê bes ku îmkan û derfetê me, wextê me tune bû, em hizbên yên siyasî yê Başûrê Kurdistan ku me dîdarî bi wan re nekir, derfet çênebûn, em li ser navê heyeta xwe lêborîna xwe dixwazin. Lê bila bizanibin Rêzdar Ocalan qedre û qîmetê yê her mezin dide her ferdekî. Her kurdekî, her hizbekî yê ku ji bo di nav kurda de, di welatê me de aşîtî û çareserî pêş bikeve. Ji ber vê yekê em înîsiyatîf digirin, em silavên Rêzdar Ocalan ji bo hizbên siyasî yê Başûrê Kurdistan ku me dîdarî li gel wan nekiriye, em li ser raya we, em silavên Rêzdar Ocalan jî ji wan re rê dikin û em Daxwazî û hêvî û bendewarî ji wan dikin ku proseya ku Rêzdar Ocalan dixwaze pêş bixîne ya çareseriyê ya aşîtiyê hemî hizbên siyasî, hemî aktorên Kurdan yê ku me dîdarî li gel wan nekiriye em piştgiriya wan, em helwestî wan û em xebatî wan dixwazin. Bi kurtasî em dîsa silavên xwe. Dilsozî û dilgermaxiya xwe ji bo şandeya Yekîtiya Niştimanî dikin, bi taybetî jî ji bo Serokê Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistan Bafil Talebanî û Cîgirê Herêma Kurdistan Rêzdar Kubat Talebanî dikin. Şandeya me hevdîtinên xwe îro li vê derê li Silêmaniyê bi dawî dike. Em ê berê xwe bidine Hewlêrê û şandeya me sibê wê biçe Tirkiyê. Di pêşerojê de roja wî ne diyar e lê şandeya me di derbarê hevdîtina hemiya de van hevdîtinên hemiya de wê şandeya me ya Îmralê ji raya giştî re ji gelê me re encamên van hevdîtinan bi niviskî wê ji raya giştî re parve bike. Em dîsa ser navê şandeyê we bi rêzdarî ji dil û can silav dikin. Spas. Bes bes. Me First Lady a Kurdistanê birêz Şaxnasxan jî li gel Şaxnasxan jî hevdîtinekî kir. Me wî ya ji bîr kir qusûrê efû kin. Helwestê Şaxnasxan ji bo tekoşîna jinên Kurd, ji bo tekoşîna gelên Kurd û ji bo gelên Kurd li dinyayê bi rûmet bijî, bi azadî bijî helwestê Rêzdar Şahnas gelek gelek bi qîmet bû. Gelek gelek nirxandinên guftûgoyên qedirbilind kir. Ez dixwazim ser navê şandê gelek spasdariya xwe û minetdariya xwe bo Rêzdar Şahnas jî pêşkêş bikim. Hêvî û bendewariyê wî, peyamê wî û daxwazî wî jî ev e bû, ez dixwazim viya jî parve bikim. Bi taybetî hemî jinên Kurdistanê, yên cîhanê, yên azadîxwaz û aşetîxwaz piştgirî bidin vê proseyê. Bi taybetî jî Şexnasxan bi hemî helwesta xwe, bi hemî dilsozî û dilxweşiya xwe li hember li piştgirî da helwesta Rêzdar Ocalan. û pêşengtiya Rêzdar Ocalan ku ev prose pêş bikeve, helwestî Şahnaz Xan jî gelekî bi qedr û qîmet bû. Ez dixwazim me xwest em viya jî ji raya giştî re parve bikin. Spas dikim bînin xêr û xweşiyê de.